Seyda Goyan lêkolîner, nivîskar û berhevkarê kelepûra Kurdî ye. Seyda Goyanê 57 salî malnişîn e û bi salan bi ked û xebata xwe li gund û bajaran geriyaye û bi sedan berhemên kelepûra Kurdî berhev kirine. Seyda Goyan gelek ji van berheman ji kîsê xwe kiriye û bi derfetên xwe li mala ku lê ji dayik bûye muzexane ava kiriye. Kar û xebatên min ên folklorîk, ên çandî û hunerî ji 1993an dest pê kiriye. Ew tiştên ku ber bi windabûyînê ve diçe, min taybet min xwe daye wan ew ji mirinê ez rizgar bikim. 2020an ez ji mala me li hingê li Batmanê bû, niha li Diyarbekir im. Ez hatim serdana birayê xwe, birayê min qata jûra xwarê ye. Min di xanî wan de cerekî biçûk dît ên avê wekî hûn dibînin. Biçûk bû min got ev ji ku derê anî? Gola ez çûm min ew jî elektrîkçî ye. Got çûm mala cîranekî ev cer li wê derê bû got hema kêfa min jê re hat min anî. Ez vê hema ji wê wê cerê min dest pê kir. Berhemên çand û hunera Kurdî ku ji çar aliyên welat hatine berhevkirin li vê muzexaneya ku ji du jûran pêk tê cih digirin. Dîroka hin berheman heta 400 salan jî diçe. Di nava berheman de cil û bergên edetî, amûrên cotkariyê, amûrên xwarin û vexwarinê cih digirin. Seyda Goyan dibêje ji çar aliyên cîhanê xelk tên û li muzexaneyê digerin, lê belê herî zêde kesên ku ev berhem û amûr di jiyana wan de cih girtibin, hestiyar dibin. Wellahî min bi xwe bi çavê xwe dîtiye dayik hatiye vê derê bi gopal wisa bi piştkov hatiye vê derê li van deran nihêrt Yanî di ew hestê wî de min berê xwe dayê wisa hêdî hêdî di halê xwe de digirî di rondik çavê wî dihat. Min got xuletê tu ez ê bi devoka goyî ya dibêjim. Min got xuletê heça tu digirî ew ça avê hêsên çavî te de dixwe. Got xuletê xuletê te min bir zarokatiya min. Evane hemî wextê em zarok bîn me didît. Çavê xwe wisa stirt. Wala em bêjin taybetî ê tiştê herî kevnar ji 400 salî heta ê salên 1980yî de min kelûpelên ku tiştê ji destê min ve hatî min berhev kiriye. Seyda Goyan dibêje ji ber ku muzexane li cihekî dûrî bajarên mezin in, gelek kes nikarin werin serdana wê bikin û tîne zimên ku ew amade ye muzexaneyê veguhêze bajarek wekî Hewlêr, Duhok an jî Diyarbekirê û dikare bê beramber hemû berheman bexşîne. Xebatên berhevkirina van berhemên ferhenga Kurdî anku çand û hunera Kurdî ji aliyê Seyda Goyan ve hê jî berdewam dikin. Lê belê Seyda Goyan dixwaze ku van berhemên xwe li bajareke din li ciheke din pêşketîtir bide nîşandan û dixwaze ku kesek lê xwedî derkeve anku hin kes alîkariya wê bikin, piştgiriya wê bikin da ku ev berhemê he di nava dîrokê de her winda nebin. Lewra ew jî dibêje ev jî parçeyeke ji hafizeya her wiha çand û hunera Kurdî ye. Hesen Kako, Kurdistan 24, Qilaban.